Belê temaşevanê ja weke we bi berfirehî şopandî seredana Serekwezîrên Kurdistanê Mesrûr Barzanî ji bo Amerîka bêguman civînênî digel mezina berpirsên Koçkaspî digel piraniya wan kongîrêsmanên Amerîka ku bandoriya wan heye li ser darêtina nexşeya siyaseta Amerîka û stratîja Amerîka navxwe û bi taybetî jî li derve û bi taybetîtir jî li Rojhilata Navîn û bêguman di çarçovê van seredanan de Koçkaspî êdî beyanameyeke fermî hebûye, Wezareta Derve hebûye, Pentagon hebûye ku ew piştevaniya Kurdistaneke bihêz dikin û ew berpirsên li ber binecihî û asayîşa ku li Herêma Kurdistanê heye di vê tewqîtê de gelo ev ev peyame, ev mesice û ev seredana bi bandor pêwîst e raya giştî çawa bixwîne. Doktor Îbrahîm Simo ew mamostayê zanîngehê û hevdem şirovekarê siyasetê ye jî Ew li Duhokê digelim e. Diktor, dema te baş be ez barim, tu ji nêzîk ve seredana serekwezîran Mesrûr Barzanî bo Amerîka dişopînî. Digel piraniya mezina berpirsên vî welatî di hemû astên ciya ciya de civiyaye. Pêwîst e raya giştî çawa vê mesecê bixwîne gelo? Spas bo mêvandariya hewe serexweşiyên miletê Kurd dikin bi rojeka wekî hevroke ku General Barzanî babên mezin emrê Xwedê kirî û ev ronahiya hêla dîv xwe re heta evroke em geştinê. Ereb dibêjin lê ewwelu nûr axiru nûr yanî her ji roja êkê şembiyê ser êkşembê de ku birêz Kak Mesrûr Barzanî hate pêşwazîkirin pêşwaziyeka germ ji layê Wezîr Xariciyê Emrîka ve, ew ê bi xwe bi xwe ronahiyeka mezin ber çavêt me da, yanî şîna emil hêdîka wek ku dibêjin şemalka bigerin, ew ronahiyeka mezin hate ber çavê me û me zanî wê rûniştinê dê gelek rûniştinê diyêt mezin dîv re ên. Ya diyar e ku eger eve eger serxwebkema mal bo cara êkê ye serkirdeyekê Kurd bi vî rengî û hinder roja li Emrîka Bi vî şêwazî ku ne rînte xwarê ji bilî ku rûniştina wî ew bit ya ku kombûna da bit li gel sînatora û li gel kongresa we ku dibêjin gel mezine berpirsên Emrîka ku hemî jî bi rastî wekû cenabê te behs kirî hemiya jî beyannamêt xwe da li êk xet çon ku piştgîrî kirina Kurdistanê û bihêzkirina Kurdistanê. We tiştê baş li def vê seredanê ew e ku ronahiya dîtina me bo manewa hêzên hêzên biyanî bo Hêzên Emerîkî bi taybetî li Iraqê bi giştî û Kurdistanê bi taybetî namaya me ron û aşkera bû ku mana wa gelek fertir e ji nemana wa. Nemana wa li asûdeyên xirab berçav in lê bi mana wa asûdeyên baş li berçav in. Ev rîşna ev ev rîşnê tenê evêt ku em bêjin me xwe dîtî, bo çî me got lê ewil û nûr axir û nûr yanî hindî me dîtî dayîmen dê çind çavpêkeftina li gel endamêt kongresê ken yan kesanêt ew ken heta ku li domahiyê li rûniştinekê çêdiken bo yê paye bilindê wî welatî heta li gel wê lê me dît her ji roja êkê û ji destpêkê we we tiştê xoşbextane ku min divêt li vêrê bêjim Evêt ku çavdêriya mîdyaya Emerîka dikin, Emerîka zî bi zî rûniştinêt xwe yê digirtî vekirî nadene ragihandinê, lê vê carê tiştê seyr ku ew rûniştina xwe ya vekirî ya li gel Berrêz Kak Mesrûr Barzanî bi vekirî da cîhanê bi zimanê îngilîzî û li devme bi xwe hate wergêran bo zimanê kurdî ku ku qenatê 24 şukr elhemdullah ku tiştekî gelek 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 baş kir. Eger mirov seh kete va şeş rojê çûyî de Heta ku em bêjin bizava pitir ron û aşkeratir pêncşembê û wê ve heta pêncşembê ku şeş rojê pir bezav bûn eger em lêk deneve bi roja ku di roja bo mîdyakarekî yan bo qelemnivîserekî em xoşbextane dinivîsin lê xwêndevanê me rengeyî kêm bit bi zimanê kurdî û zimanê erebî. Tiştê seyr jî bo min diyar bûyî mîdya erebî bi xwe jî behsê vê seredanê kirî. Yanî eger mîdya Amerîkî behs biket renge em bêjin tiştekî siruştî ye, eger mîdya Kurdî behs biket em bêjin tiştekî siruştî ye. Bes gehişt bite wî radeyê ku mîdya Erebî jî bête gorepanê gorepanê de û behs li girîngiya vê Belê belê seredanê doktor, biket eva helbete xwe tewqîta vê wekî seredanê jî tu zanî dever di komeke pirsgirêkên cidî guhertin û veguhertinên jeopolotîk derbas dibe. Di heman dem de Hewleke cidî heye li ser astê navxwe ya herêmê û li ser astê Iraqê û li ser astê welatên navçeyê bo li qalibdana Herêma Kurdistanê. Ya beyîlî ka çi tête kirin. Kewata ev seredana bo Amerîka weke te jî gotî bo nimûne Blinken ku serokatiya berjewendî û dîplomasiyet û siyaseta Amerîka li derve dike bi eşkere dibêje li hember serekwezîran ku em piştevaniya Kurdistaneke bihêz dikeyn. Kewata ev e bi xwe ta çend peyameke gel û êdî Herêma Kurdistanê dostên bi bandor hene Weke Serok Barzanî jî bo ajanseke di dîdara Ez bêjim Kak Nihêlî eger em li seh kene vî babetî ya ron e. Yanî Bexda. Eger ders û ibretekê ji vê seredanê newergirit, bi dîtina min çu tişt naçine di mêşkê we de. Çimkî ev seredane sor û sor mezintirîn hêz li dinyayê ya dibêj te Bexda, ya dibêj te Îranê, ya dibêj te dewletê dewrûber, ya dibêj tê Kurd li def me ne bes it ezîz in, Kurd li def me ew in yêt ku projê berjewendiyêt me yêt Emrîka Rojhelata Naverast Kurda egerekî serekî bûne ku nehêlin projeyêt me û berjewendiyêt me têk biçin. Berjewendiyêt Emrîka evro dixwazin wekû ev zîrekiya Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku evroke berjewendî diaxivin, berjewendiya Kurda dixwazit ku hêzên hêzên bi hêz li piştevaniya me bin. Lê ev wê nagihînit ku me hevbendiyêt nêzîk nebin. Em her royê dibêjine Bexda selam aleykum. Em her royê dibêjine Bexda em birayê tewe ne. Em her royê dibêjine Bexda eger ew ne qebîl ken birayîniya me, xwe birayîniya bi tedayî nabit. Birayîniya bi tedayî nabit. Vê em rêge çareyekê bikin. Hinde çirîsk li vê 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 seredanê de hatine pêş. Rêkê teyîn, yanî gele caran nav miletê me de dê we hizir ken ku rêk li ber miletê me girtîne, serkirdayetiya me girtîne, em ê tabloqeyeka mezin dane dewrûberê me em ê girtîne. Carê em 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 ji wê qonaxê derketin. Qonaxa em çin fermanberekî wezaretekê li ber dîwarekî wezaretekê li derve bibîne em hesab ken Monte Carlo behs ken em tiştekî mezin danin. Evro ke Monte Carlo û gişt Kenalên alemî xirê têne yê memnûn in pe çavpêkeftinekê digel serkirdê serkirdê me bikin. Ev ev çavpêke ji qonaxê derkê ji qonaxa ku em destê xwe dirêj kin bes belkî rojnameyek li Ewropa behsê Kurda biket yan êk belaxekê bidet ser Kurda. Ev rike dergehê wezaratê alemê xirê çi Emrîka çi dewletê Ewropa çi dewletê heta yê Erebî Xoşbextane gelekê hatine di gorepana siyasî de û piştevanî kirina Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Kewata komeka ewraqa ewroke destê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê de û Serkirdatiya Kurdistanê de heye ku em bişên ayindê Kurdistanê berev baştir bibin. Ew ronahiyêt ez dibînim bo geşebûna kêşên Kurdî bi taybetî bi rastî va şeş roja bi dîtina min xwe Becinîqya kebû bo şeqamê Kurdistanê ku kêşa Kurdî li astekî bilind da ye. Yanî li ew astê bilindê me dîtî ji layê aborî ve we ji layê siyasî ve. Eger te ew peyamê di guhê xwe daynê, peyamê di guhê xwe daynê li du xet pêk ve çin. Nefta Kurdistanê, li aborîya Kurdistanê, siyaseta Kurd. Siyaseta Kurdistanê ez bêjim wekû Kurdîya me û bi sanehî em bêjin me çîk da. Yanî çîk me da xilas yanî em gehiştin qonaxekê de taze vegeriyan nîne. Belê belê Eger vegeriyan xul me jî hebe ev eke vegeriyan duelî bo me nabe. Vê pirsê jî bikeyn Serekwezîrên Kurdistanê serkirdayetiya dîplomasiyeta Kurdî dike li derve. Heta hewl dide ku peywendiyên bo nimûne digel welatên Kendava Erebî ku welatên herî bi bandor in li nexşeya bi taybetî jî ya cîyoekonomîk ya wzel ser astê cîhanê. Di heman dem de welatên bi bandorên Ewropa heta yên herêmî jî keve li Emrîkayê jî berdewam di kor û korbendên bi bandorên cîhanî û herêmî de beşdarîbûneke sereke heye. Hema di vê heyva derbasbûyî de bi dehan serkirde û mezine berpirsên cîhanê li welatên cuda cuda dîtine. Kewata tu vê çandê dibînî gelo? Tu nabînî ku fiîlen niha serkirdayetiya siyasî ya Kurdistanê serkirdayetiya pragmatîs e û fiîlen li gor waqîî teamulê dike û dikare berjewendiyên Herêma Kurdistanê digel cîhana derve Hevdu bigirin, bi vê arastê jî pitir ezmûna Herêma Kurdistanê parastî be. Belê, eger tu lêk deve ku her dafo sehkeyê ku li def min bi xwe wekû dibêjin qumbeleyeka mezin bû li Davos çunku gelek tişt hatine kirin, sedan sual li def me peyda kirin li Davos, ev roke bersivê tu yê têne danan. Sedan ew pirsiyarê hatine kirin li Davos û hindek li mîdyayê hatine kirin û li mîdyayê hatine bersivdan lê gelek mane li pişt wan qurnetêt wa li çavpêkeftinêt kak Mesrûr Barzanî da li Davos. Ev roke me em ê berhemê wan çavpêketinet ew ê ew ê me nedîtîn li Davos. Ev ro em ê dibîn neve bi qenaeta min lê çendê jî nerawistiye eger tu lêk deve konferansê Dubey jî ne konferansekî biçîk bû di navbera Davos de û navbera wekî dibêjin Washington de. Di nivîsîneka xwe ya erebî de ez dibêjim wehyê wehyê siyasiyê Kurdistanî gehişte qonaxeka baş di nêvbera Davos û Dubey û Washington de. Ew wehyê siyasiyê qeziya Kurdî, kêşa Kurdî kêşeka mezin e. Yanî tu li kêşeyeka komelatiya em bêjin ya ya navxweyiya Kurdistanê de. Tu bibirî we tu seredana Emrîka bikeyî bo vî şêwazê va şeş rojê rastî yê gelek gelek ektîv yanî şimêj were ew teslîma kabîna nehê heta evroke bi rastî wekî va şeş roja min bi xwe weko bînerekê 24 weko mutabeekê mutabeekê cewlatê Birêz Kak Mesrûr Barzanî wekî va şeş roja tefîl û gem û bi germî nedîtin. Ew germatiya min dîtî, qonaxa min, qenaeta min nayê te ew kirin ku tiştê ser la perra bin û bo mîdyayê bin ev çav pêketinê hatine kirin. Qenaeta min Emerîka nizanit îhtîmamê bide te mîdyayê bî qeder îhtîmamê bide te eqwalê xwe li gel dostê xwe. Fe ez bînim vê cewlê de Emerîka gehişte qenaetekê ku dostê wayê here nizîk li Rojhilata Naverast Kurd in û piştgîriya we bo Kurda dê piştevanî kirin bid bo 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 aboriyê Emrîka pêş bikevit. Çunku Emrîka ya di kêşeyeka mezin da jît iş iş wa encamêt Hûsî evrokel Yemenê nahêlin rêkê li aborê wa digirit Îran vê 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 ewê diya xwe gehiştiye heta ser lêvê Îsraîl da bi qenaetan bo Emrîka baştir e. Li vê germatiya xwe berdewamiyê bide tê we destê xwe yê germ nehêlte sarkirî destê Serokatiya Herêma Kurdistanê de we Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê de we Kurd evroke reqemekî here berz in li cîhana cîhanê de we reqemekî here here berz in Rojhilata Naverast. Belê Doktor Îbrahîm Simo mamosteya zanîngehê û şirokatiya siyasî li Duhokê. Gelê spas Doktor.